Li bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê bîranîna du helbestvanên Kurd yên navdar hat vejandin ku tê de jiyanname û çend helbestên wan helbestvanan hatin xwendin. Dezgeha Barzanî ya çand û hunerê û dibistana Cizîrî li bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê bîranîna koçbarkirina her du helbestvanên Kurd yên navdar Ehmedê Xanê û mala Ehmedê Palo li darxist. Dezgeha Barzanî ya çand û hunerê got ku wan weke erk daniye li ser milê xwe ku salana vê bîranînê vejînin herwiha hişyarbûna milletê Kurd bi rêya helbestên xanî pesên da. Wek saziya Barzanî ya çand û huner îro em bîranîna dina di helbestvanê me navdar em dikin. Her sal cî em bîranîna wan wek dibe em bikartînin. Yek jê Mela Ehmedê Xanê ku sêsid û neh sal va dibûrin. Ev navdarê me helbestvanê me Mela Ehmedê Xanê di dîroka Kurdê bandorek gelek mezin lîst. Berî şoreşa Fransî bi sedê sala wî şoreşek zanistî û rewşenbîrî li darxist. Milletê Kurd di rêya helbestê xwe de şiyar kir. Rêkxerên vê bîranînê giringiya van bîranînan nexasimiya Ehmedê Xanê û Ehmedê Palo bi erk pesên dan. Nexasim ku ew helbestvan xwedî xebateke giring û mezin duwarê çand û zimanê Kurdî de tên naskirin. Ew helbestvanê menî navdar ê got ji bo zimanê Kurdî xebat û lêkolîn kirin. Bi navê Saziya Barzanî û dibistana Cezîrî em pêv rabûn ji ber ku ew kevnetorê me Kurda ya berî. Ew pêşengeha zanînê û zanistiyê û xwendin û ramyarî bû. Ji mafê van her du mirovan e ku em îro bîranîna wan rabin ji ber ku ji bo me van kirin bi helbesta xwe bi zanîna xwe. Mala Ehmedê Palo ji dayîkbûyê sala 1920 li gundê Sêra yê bi ser devera Palo ya Bakurê Kurdistanê ye û roja nehê gulana sala 1991 li Rojavayê Kurdistanê koça xwe ya dawiyê kir û xwedî du ferheng û pertûkeke rêzmana Kurdî û dîwanek bi navê Dewr û Gera Kurdistanê ye. Ehmedê Xanê jî sala 1605 li devera Bayezîdê ya Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye û sala 1706 li Bayezîdê koça xwe ya dawiyê kiriye û xwedî dastana Memozîn û nûbihara biçûkan e û bi zimanên Kurdî, Erebî, Farsî û Turkî de axivî.